Sedema rewşa abûriya nebaş ya ku kobanî tê ra derbas dibe, dihêle ku gelek şagirtên bi temenên çûk dest ji xwendinê berdin û berê xwe bi wargehên kar û firoştina din, ta ku kar bikin û alîkariya malbatên xwe di warê abûrî de bikin. Salak bê mekteb terkandî, hatim vê derê hûn senat, tê bo ha iş bikim. Dî xwîşka min an saxin xûnê em bera dinêkê parastina kobanê bikin. Ev zarok dirêjiya rojê di wargehan da kar dikin û tiştên giran vedguhêzin û li gorî pizîşkekî ji NRT ra dibêje ku bi kar anîna zarokan di temenê biçûk de wê gelek nexweşiyên psîkolojî û canî li wan peyda dike di pêşerojê de. حسب مهني قلت شغلن پر جاران نخاشی مهنی ویرد شده بن ربو مهنی ویرد شده بن پر هنه گرانی راد کن داتینن تشوهات عمود فقری داد شده بن نخاشی شده بن بیتری خواهد تأثیر که سر وانا نفسی وانا تگوهردن Tevî ku desteya perwerdeyek gelek zagonên qedexekirina bikaranîna zarokan derxistiye û bi taybet asta xwendinê ya seretayî neçar kiriye, lê sala îsal nikaribû ev zagon bikar bianîna û hewl dide ku salê pêş re ev zagonên xwe bikar bîne. Ji yek heta ne mecbûr e zarok dakeve dibistanan karê xwe bike heta nihan di piştira êdî tê ser bilyarên wî û malbata wî. Ji bo wê jî îsal tam va bilyara pêk nehat ji ber salayekê wedî rewş li Kobanê bi çi rengî ye bi zor hat ser nigan. Lê di sala pêş me da wê va bilyara pêk were ji bo ku ti zarok ji dibistanan yan ji perwerdehiyê qet nebin. Bikaranîna zarokan di temenê biçûk de bûye çandek li Kobanê û di çend salên dawê de ev çanda zêde bûye û heger ku ti çareserî ji sedema bikaranîna zarokan re çê nebe wê her zêde bibe. Baran Misko, NRT, Kobanê.